Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin êja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro quwêtîk ji wa quwêtiyê giranbuha ê pêxember silavin Xweda lê. Yeqûlu Seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ruhul kudusi nefese fî ru'î İnne nefsin len temute hatta testewfî rizqaha ve testekmile ecelaha. Fettekullah ve ecmilu fi't-talab ve la yahmilennekum istibta'ur rizqi en tatlubuhu bi ma'siyetillah. Fema indallah la yenalu illa bi ta'atillah. Yekulu Seyyidi Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ruhul kudusi nefese fi ru'i. İnne nefsin len temut hatta testekmile eceleha ve testevfi rizqaha. Fettekullah ve ecmilu fi't-talab. Ve la yahmilennekum istibta'ur rizqi en tatlubuhu bi ma'siyetillah. Fema indallah la yenalu illa bi ta'atillah. Pêxember dibêje silavin Xweda lê dibêje Cibrîl birayê min Cibrîl nefese fî rû'î yanî bi min da zanîn û got nefis mirov naçe dilovaniya Xweda hetanî nanê wî, ava wî, nefesê wî, rojê wî li dinyayê hebe. Ne nefsên len temute heta testekmile eceleha ve testewfî rizqaha. Wek ku em carê dibêjin em dibê filan kes nankê wî li dinyayê mabû. An ave qedehek ava wî li dinyayê mabû. Yanî însan naçe dilovaniya Xweda hetanî nanê wî li dinyayê hebe, hetanî ku rojê wî hebin. Êce pêxember me haşiyar dike dibê fettequllah, hefza xwe ji xezeba Xweda bikin birayê min xwe be. Wela yehmîlennekum istibta'ur rizqî an tatlubuhu bi ma'siyetillah. Yanî fettequllah ve ecmilu fi't-talab bera karê te karekî paqij be, danî heva tey malê dinyayê bi helalî be û nas bike tişta ku rizqê te be wê bigihêjê te û tişta ku rizqê te tê de nebe te çiqa hewl bide tu nagihêjî dilona ne ji rizqê te ye û ku em nas bikin bê rizq çi tişt e birayê min xweha min bawer bike Ew qa mal û milkê te. Ew tirmêlê ku te bi rêzê kirine. Ew qesrê ku te bi ezmana xistine. Ew qa erdê ku ji te we ye ê te ne. Tiştek ji wan ne ê te ye. Lora wextê ku tu serê xwe deyne tu biçe dilovaniya Xuda tê temamî li pey xwe bêle. Rizqê te tiştê ku te li xwe kir û te qetand. Rizqê te tiştê te xwar, te avêt. Bawer bike goçekê te li cem xeyat bin û rizqê tê tê de nebe tu li xwe nake û yama û yama. Çekê xelkê li cem xeyata mane û li vê dirê serê xwe danîne çûne dilovaniya xwe da. Yama û yama xwarina xelkê li ser agir e. Ecelê wan hatiye, rojê wan nemane û rizqê wan di wê xwarinê de nîne, çûne dilovaniya Xuda û ew xwarin bûye xêr û lê hatiye danîn. Fettequllah ve ecmîlu fitteleb. Bera danyava te bi helalî be. Wela yehmîlennekum istibta'ur rizqî en tetlubuhu bi ma'siyetillah. Heger rizqê te dereng ma, Ne ku îca tu ji xwe rêbaz na çê bike, hege bi hîla be, hege bi fena be, hege bi diziyê be, hege bi qaçaxî be, bi awakê tu ji xwe re bibîne da ku tu malê dinyayê bidê hev. Û dîsa jî ez ji te re vedigerînim, tu çi bidê hev? Di variyê bêşer'î de, hege bi dizî be. Di riya diziyê de be, heger di riya nesb û îhtiyalê de be, bi qaçaxî be, bi fena be, bi hîla be, temamî tê li pey xwe bêle ya însan. Û taliya salfê jî wê hesab bi te re bê bidê danîn ka te ev mal ji ku re anî û te bi çi awayî belav kir. Bawer bike heger te bi helalî anîbe û te bi helalî belav kiribe ji xwe te xelas kir, te xwe xelas kir. Lê belê got te bi heramî anîbe û te bi helalî jî belav kiribe ji te nayê qebûlkirin. Lora menbeta wê heram e û ji xwe heger te bi heramî anîbe û te bi heramî jî belav kiribe wê rewşa te li axretê kambax be. Lora ji fedla Xwedayê ew kesê ku li nanê helal digerin, rêbazê wan jî rast in, li gor şer'a Xweda ne, li gor razîbûna Xweda ne. Ema ew însanê ku bi heramî mal dê hevdû, behwer bik destê wî lê nagere ku bide di riya Xweda de an li feqîra an li sêwiya an li nexweşa. Tiştê bi helalî dê hevdû bi heramî jî belav dike. A dîtirê em nas bikin û em bigihîn wê baweriyê. Wela yehmîlennekum istibta'u rizqi an tetlubuhu bi ma'siyetillah. Yani hega rizqê te dereng ma tibê rêna bêşer'î bibîne da ku tu malê dinyayê bidê hev. Min e birayê me xweha me. Xwedê Teala di Quranê dibêje Bismillahirrahmanirrahim Wema min dabetin fil ardi illa alallahi rizquha. Çi tiştê ku li ser rûyê erdê dimeşe, jiyan dike, rizqê wa li Xweda ye. Tu dinerê fîl heqa girse, rizqê wê li Xweda ye. Û Pêşî heqa biçûçik e. Rizqê wê li Xweda ye. Her yekê ji me wê bigihêje rizqê xwe. Lê belê bera piştgiriya me di mijara rizq de bi Xweda be. Û wek ku pêxember dibêje silavên Xweda lê lew tewekkeltum alallahi heqqa tewekkulîhî. لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانه حاجة وتوكلية خود مجارة رزق الخدا بكرة لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانه تدنري أو طيرايا شفقة خدا به Ji hêlîna xwe bi firê dikeve. Gelo berkurka wê jî vala ye dema dizîvire berkurka wê dagirtiye. Gelo ew teyra ya hega çûk be hega çi be? Dikanê wa hene? Na. Yanî cotkariyê dike? Na. Karkeriyê dike? Na. Kirîn û firotinê dike? Na. Lê belê dema goşhêlîna xwe bi firê dikeve, piştgiriya wê bi Xwedayê û tewekkuliya wê li ser Xwedayê, Xwedê Teala rizqê wê dişêniyê pêşiya wê. Ji bo vê yekê Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Lew tewekkeltum alallahi heqqa tewekkulihî lerezeqekum kema yurzequ't-teyr tegdu xîmasa we teruhu bitana. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Hetanî bi xelekeke din û mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu Aleykum we Rahmetullahî Teala we Berekatuhu.